Ev rê naçe bihûştê. Yildiz Çakar, Weşanên Lîs. Romana Yildiz Çakar a bi navê Ev rê naçe bihûştê ji Weşanên Lîs derket. Yildiz Çakar di sala 1978 an de li Amedê hatiye dinê. Endama avakar a Komeleya Nivîskarên Kurd û endama Pena Kurd e. Heta niha berhemên wê yên bi navê Derî, Ala, Amed, Ev rê naçe bihûştê, Gerîneka Guernîkayê û Goristana Stêrkan hatine weşandin. Ev rê naçe bihûştê romana jinên winda jinên Kurdên Êzîdî ye. Êşa birîna bi sedsalan e. Ew birîna ku hêj nekeviyaye û tenê qalik girtiye. Yildiz Çakar bi zimanekî xas a jinane romana xwe honandiye. Lehenga sereke ya romanê Şemsîxane ye û roman bi van hevokan dest pê dike. Çiqas wext derbas bû nizanim. Li ser sêniyeke şemetok a çargoşe dişemitî her tişt. Xofa bêdengiyê di orta remorkê de sekinîbû û li min dinihêrî. Wekî kujereke şûr di dest de. Ji bilî vê kujerê Tu kesî li rûyê tu kesî mêze nedikir. Remorka kamyonê bûbû goristanek û kesî nedixwest li cesedê xwe binêre ku di çavên ên din de diteyîsî. Bi van hevokan dest pê dike. Xwîner dizane wê bi êşeke çawa re rû bi rû bimîne. Lewre ew dîmenên qirkirina Şengalê di wê keleqîja havînê de rêwîtiya bi sedhezaran êzîtiyan li deşta Mûsilê ber bi Rojava ve. Di ber çavên xwîner de wekî şerîda fîlma derbas dibe û bi êşa jinên êzidî re difetise. Çînê destê keça xwe Nofa pirtir şidand. Asîman ji rûyê xwe li erdê şidand û çavên xwe hişk kir. Alê nêzî Çînê bû. Meta Fexra êdî nedikarî li ser lingan bisekine. Sewê destê xwe avêt meta Fexra û kete bin çengê wê. Ji reşahiyan yekî dîsa şiklê xwe guhert, berê xwe da Sewê û qamçiyek li nava milê wê xist. Bi şirqîna qamçiyê re meta Ferxa got gurm kete erdê. Ax ji ava nava xwe, ava nava axê ji hewaya xwe û hewaya ji agirê xwe veqetiya. Her yek pengizîn cihekî, guleyek pengizî, yeka din jî. Piştre parçeyek goşt. Piştre parçeyek dil. Piştre parçeyek çav û piştre parçeyek. Tu me parçe parçe bikî jî Xwedayê me û we nabe yek. Di romana Ev rê naçe bihûştê de gelek karakter hene û piraniya wan jin in. Xasê, Şemsîxan, Samîra, Alê, Çînê, Fexra, Zîzê, Perwîn, Nofa, Dayê Mêyan, Sînê û her wekî din. Nivîskar li gel hemû êş û azarên jinên Kurd ên Êzidî wan weke çirûskeke jiyanê derdixe pêş. Deqên li destî wê bi hingî xweşik xuya dikirin, ê nizanibûya wê bi gota qeyê ev dara jiyanê ye û li ser destê wê şax daye. Her du qorên morikên spî yên amojnê bûbûn du rûbar li ser gerdana wê. Çi cara amojnê destê xwe davêt tiştekî xweşînî jê dihat. Min hîç nizanî ava di robaran de ewqas awaz xweş e gava di stûyê jinê de bin. Di dawiya romanê de karakterên me ji hêla heft şervanan ve ji destên reşahiyan tên xilaskirin. Roman bi derketina gund dest pê dike û dîsa li vegera gund diqede. Hemû bûyerên diqewimin di navbera çûyînê bi keser û vegerekî bi hêvî de ne.